Nuke em li sinorê qeza Akrê ne ku li vê deverê xelkî di ev sale de gelek qesta çandinê kiriye. Bi taybetî jî çandina birincê kurdî ku li vê deverê wekî dibêjin axa wêrê ya harîkar axa vê deverê ya harîkar e bo çandina birincê kurdî. Lewma gelek ji xelkî birincê kurdî çandiye û ew dibêjin berhemê wê jî ev sale baş e. Lê eger harîkariyê me bête kirin lenge renge salê dahatî de berhemê me zêdetir jî lê bêtin. Nuke yek ji cotyarên çandina birincê kurdî li dev min e ew jî Mam Yasîn e. Mam ka tu me bêje ev sale berhemê çandinê yê çawa ye ku te birinc bi xwe yê çandî? Wela bila birincê hev sale berhemê wî gelekî baş e. Gelek gelekî baş e. Li bo başê û ciwaniyê û gelekî ecayê be. Derase şway dir û derase şert e. Care pe desti bû. Vêgayê bi sanayî ye. Bes heker mesel hikûmet harûkariya me bike li heqê bîra kehreba bîra erzan ke û çêmiyayê derman bijarey weker hikûmetî ji wergirî wekî genme wergirî li bo sayloyê. Yanî te vê gavê hikûmet ji we wernagirî ji we nakirîtin birincî? Na wele hikûmet xwe dençê wernagirî. Em me bêne mes helafe. Helafî ji dê xwe êxne ser piştê bi midê dibêne me midê çar heyva şeş heyva bi deyn. Îca şeş heyva heft heyva te pareyan tê hin jî kene pare didene me wan jî pare niye. Bi deyn tê wî bikirin. Kemek hazir e kirin kip. Û li nav bazarî de yanî nav bazarî de firotina birincî çawa ye? Xelkî rexbe ser heye bo kirîna wî? Vê gavê birincê kurdî heme alim lê meraq e, rexbet wa li ser alime kirî birincê kurdî teb'an birincê şeşmeyî derece yek e, xoş e. Vêca li Hevlêrê, li Suleymaniyê, li Duhok, li heme dera tên li Akrê ben. Vêca Ew elafa denê, em dêne elafa wî şe denê. Li aşeke ne denê. Yanî vê gavê eger çi bihête kirin salê dahatî de hin kişên întacê xwe zêdetir lê bikin. Eger çi bi we bikin, çi pêtiviya dî pê we heye ku saleka dî birinc zêdetir bihête çandin û berhemê wî zêdetir bîtin. Quran mesela çêmiyay derman bijarey çêmiyaya wergirtina hikûmetê ye, hikûmet dest Wekî dî hikûmet harîkariya we diket yanî endazyarên çandinê muhendis bihine pêş nîşe we biden bêjine we hosa biçînin hosa neçînin. Na wela muhendis li bo xeyareyê çî li bo timateyê çî li bo hemû tiştê çî li bo birincê nayê çi cenatî. Eger ew bihin hink hez kin ku harîkariya we bikin. Taban erê wela ke muhendis bên dê li bo me nivîsin hikûmetê ji dê zanî melûmatê birincê digene hikûmetê muhendis dê ben ew ji dê zanin dê melûme derman bijarê dene me çêmiyay dene me. Çi melûmatê me wê nas ne hikûmet. Belê ev e boçûna yek ji cotyarên çandina birincê kurdî bû ku wî hin daxwazî hebûn ku gotî eger salê dahatî de bêhne bi cih înan renge berhemê birincî zêdetir lê bêt û bête hawerdekirin bo derve jî yanî zêdetir ku zêde hindê ku bazarê nav xwe dê tijî ketin dişên berhemî hin zêde kin ku bête hawerdekirin jî.